Temaşevanên hêja çaxê we xweş be. Îro asoyên wêje bi xelekek nû mêvanê mamoste Qadir Egîd. Bi hev re em kar û xebatê mamoste di derbarê wêjeyê de nas bikin. Mamoste tu çawa yê, tu baş î? Gelek bi xêr serçava hûn ji xwe ne mêvan hûn xwediyê malê ne. Spas ji bo televîzyona Rojava TV û ji bo bernameya asoyên wêjeyê. Spas ji bo we jî ku we derfetek da me. Xêr hatin Em bibin mêvanê we. Mamoste destpêkê destpêka jiyana te ji Amûdê û çawa bandora bajar li wê şiyarbûna wêjeyî li cem Qadir Egîd kir. Dema hûn behsa destpêka jiyanê dikin helbet hûn behsa zaroktiyê dikin. Ji xwe her zarokek taybetmendîk zaroktiya wî heye. Li gor bajarê wî, li gor taxa lê re wî, li gor derdora wî, li gor civakê, li gor hevalan. Wek zarokê Amûdî em li kolanê Amûdê mezin bûne li Dora Girê Şirmola û Qilaçê Cirnikê û Gola Entar û gelek xalên wilo giring di jiyana zaroktiya me re hene. Wek zarokî Kurd helbet em nexweşiyê mîkutoka ketine, sorka ketine, şev pirsiyanê, çîrokê cinayê min re hatin gotin, çîrokên lawira hatin gotin, behsa gurê mancoj me re bûye ev giştik helbet bandora xwe Li jiyana mirov û li kesayeta mirov kiriye. Belê rast e. Ji xwe te zanîngeh jî xwendî. Wek bi erebî dibên muellim sef te xwendî. Yanî. Muellim sef ew peymangeha amadekirina mamosteyan not û çaran me ez jê derçûme. Bes behsa zanîngehê dike Zanîngeha Rojava beşê wêje û zimanê kurdî 2016. Temenê min 44 bû ez çûm zanîngehê. Te çawa ji peymangehê karîbû wê girêdanê di navbera her du wan tu çêkî zanîngeh û. Peymangeh bi xwe peymangeh min di not û çara de derçûm yanî piştî wê gelek sal ez bêjim belkî 25 sal bêtir jî neh ez derbasî zanîngehê bûm. Destpêka zanîngehê 2016 hat vekirin Zanîngeha Rojava bi xwe Gavek dîrokî bû di Rojavayê Kurdistanê de di qada wêjeyî û zanistî de. Berî wê hewldan me hebûn bi rastî. Ez dikaribim li Başûr ez wêjeya Kurdî bixwînim. Me hewldan û têkilî kir û çûm û derfet tune bû, qey nesîbê çaxê tune bû. 2016 dema vebû yekser me xwe tomar kir tê de, beşê wêje û zimanê Kurdî de. Û du salat me wê çaxê temam kir. Ji xwe wê çaxê du sal tenê bûn ji ber destpêk bû nişê yekê bû. Em kesê herî mezin temenê xwe di nav wan de yanî gelek hevala got got kar were derza bide. Mona ez dixwazim wek şagirtkî zanîngehek kurdî ez bawernameya wêjeya kurdî dest bixînim. Min ser wî esasî berdewam kir û min temam kir. Tevlî got wek niviskarekî xwedî berhem te dikarîbû. Biçe xwedî berhem û xwedî xelat bûm jî. Te dikarîbû derzên başî bide. Çi çi salê te dest bi nivîsandinê kir yanî? Nivîsandin Tevî nivîskar hebûn û bandora wan li te. Malbatê de birayê me bêtir guh dida nivîsê. Li wê çaxê bi nivîsa erebî bi rastî. Lê min hewl da ku ez bi kurdî binivîsînim. Li salên du hezarî, berî du hezarî jî min xwe fêrî kurdî dikir, fêrbûnek xweser yanî xwe ber li halê xwe min xwe fêr kir. Û di sala du hezarî de wek em bi erebî dibêjin nuqta tehewul yan îhtafek xalek giring di dîroka nivîsandina min de. Di wergerê de jî bi taybet min pirtûka Agirê Sînema Amûdê ket destê min de û ez wê çax destpêka min xwendina kurdî bû. Bi wek yanî teheddiyeke di navbera min û nefsa min de ez karim vê pirtûkahanê wergerînim zimanê kurdî bînim erebî û neh destpêka min di xwendina kurdî de. Min israr kir ez vê pirtûkê wergerînim. Bi rastî min dirêj kir heya wergerayê bi temam kir lê min wergerand. Ew jor dest pê kir îcar. Belê mamoste ji xwe karê rojnamegiriyê jî te kiribû. Guman dikim rojnama Nûdem Bûyer te ava kir, alîkarê wê wê wextê derfetê ku hebûn çi bûn, armanca we ji avakirina wan her du. Çîroka damezrandina rojnamaya Nûdem yan jî çîroka min bi rojnamegiriyê re vediber salên bi rastî salên 91. Dema ku min sefa 12 bi dawî kir bakalorya, min xwest ez herim rojnamegeriyê bixwînim li Şamê. Lê ji ber rewşên aborî û wê çaxê û. Em biçûk bûn û mesrûf jê laz gelek gerek hebû yanî. Me dev jê berda min temam nekir, min çû peymangeh xwend. Lê ew xewn û xeyala han ma a rojnamegeriyê ma di serê em de heya 2013. Mû hevalekî xwe me rojnameya Nûdem damezrand. Lê mixabin dirêj nekir gelekî sal û çar pênc meha me dirêj kir û piştî wê îca me dest bi Nûdem kir. Nûdem jî wek rojnameya û wek radyo û wek malper û Nûdem heya niha jî xwe berdewam e. Karkî pîroz dike û karkî pîroz destpêkê jî kir, destpêka şoreşê dema ku derfet kêm bûn, dema ku rojnamevan kêm bûn, dema ku destxistina nûçeyekê gelek astengî tê de hebûn, wê çaxê bûyer dikarîbû wek Pencemohra xwe li dîroka rojnamegeriya Kurdî û Rojavayê Kurdistanê bi tevayî xîn bi rastî. Ne ez vê yekê dibêjim. Her kesê ku di warê rojnamegeriyê de kar kirine vê yekê hanê tînin ziman û heta niha jî berdewam e. Belê te bername jî sê bername jî te çêdikirin yek ji wan. Bûyer e ne di nû dem bûyer de bernameya pêşî ya rojnamegeriya Kurdî bû. Ya herî ew radyo ser radyo bû deng tenê bû. FM bû ne vîdeo bû û piştî wê bernameya wêjename yan jî bi erebî Risalet li Edeb. Ew bernameya hanê bi rastî gelkî pêrwestiyam û gelkî jî cihê xwe girt. Derdora 60 nivîskar ji Rojava hebûn mêvanê vê bernameya hanê. Bernameyeke cuda bû ez karim bêjim cuda bû ji her bernameyên rewşenbîrî. Yani berî wê heftîkê min Mêvanê xwe nivîskar didît, me têkilî pêr dikir, ez çûm mêvandariya wî, min pêr gengeşe dikir, xalên sereke di jiyana wî de, di nivîskariya wî de. Min pirtûkê wî bi dest dixistin, min dihatim dixwendin ka ev nivîskarê hanê ez karim çawa gengeşeyê pêr bikim, nîqaşê pêr bikim, danûstendinê pêr bikim. Piştî wê me raporek jî çêdikir ser wî nivîskarî, derdora du deqa û nîva sê deqa, yanî kurte jiyana wî û berhemê wî. Ji bo ez ji wê pirsa Klasîk derkevim. Ez jê re nebêm ka behsa jiyana xwe bi ka te ji ku dest pê bikir. Jiyana wî destpêkirina wî û pirtûkê wî ew gişt min xistin raporê de û min rapor erd dikir wê çaxê. Ji xwe wê çaxê weşana zindî bû ew bernameya hanê. 58 xelk ez guman dikim min çêkirin wê çaxê. Belê. Mamoste berhemê ku te bi xwe çap kirine yan jî berhemê ku te werger kirine çi zimanî bûn, ji çi zimanî te werger dikir? Ji xwe werger ew çîrokek din weye, çîroka wergerê. Piştî me a agirê sînema Amûdê ez bêjim çend sala bir dirêj kir tê matmayek mîne. Du û du hezarî me dest pê kir, min 2080 çap kir. Piştî heşt sala. Heşt sala, piştî heşt sala neh. Min karîbû çap kiriba. Ji ber rewşên aborî yek, ji ber ez ne gelekî di rewşê de bûm, rewşa nivîskariyê û rewşenbîra û çapê. Û ji ber derfetê çapê ji nebûn, yanî pirtûkek kurdî û pirtûkek wilo belgeyî siyasî dikarim çap bikim li bin çavê rejîmê gelkî zehmet bû. 2080 de nizan tê bîra we dezgeha Sema Kurd hebû ya rewşenbîriya çand û hunera kurdî xwedanê wê mamoste Arif Ramadan gelek silavê min jê re hene û her bername ku di behsa wê ez Qenciya wî ser hemû nivîskara ez bîr bîr dixim û ez behsa wê dikim. Ji ber kedek wî di û heta niha jî bi rastî keda wî heyî di warê çanda kurdî û rewşenbîriya kurdî de ji hêla alîkariya nivîskara û ji hêla belavkirina çanda kurdî. Di wê çaxê ew pirtûka hanê wî ji me re çap kir bi navê Sema Kurd. Ji xwe li Şamê hat çapkirin lê dizî. Û me karîbû bigihanda Qamişlo û desta li hevala me karîbû bela kiribe. Dora 300 hejmarî wê çaxê me bela kir. Ew ya destpêkê bû. Agirê Sînema Amûdê. Pirtûkek gelkî nirxdar e. Belgeyî derbarê Agirê Sînema Amûdê ew 300 kesê tê dihatin şewitandin, zarokê tê dihatin şewitandin. Çîroka wê rastîn ku wê çaxê hat nivîsandin di meha meha yekê guman dikim nivîskarê hêja Ehmedê Namî helbestvanê hêja Ehmedê Namî ew pirtûk nivîsandibû ku her her roj piştî bûyera agirê sînema Amûdê dihat Amûdê û ew yanî agahî ji devê xelkê Amûdê û digeriya û dikola tanî ku ew pirtûkhanê bûye avayê rast û dirist û belge. Ji ber nivîsan wê çaxê. Ev ya yekê bû. Piştî wê te. Piştî wê ji xwe min got 2008 wexta çap bû ew pirtûka hanê ca bû wek hanedankê ji min re dafeeke teşcîekê min re ez karibim tiştekî çap bikim. Wilo ew kêfxweşiya pirtûkek te bê çapkirin wê dema han de dema rejîmê de û navê te ser pirtûkekê wilo têkev dîroka çandê û rewşenbîriyê de bi pirtûkekê Gelekî xweş e. Pirtûka duyem wek min got ji kêfxweşiya ew pirtûka yekem ez çûm a duyem. A duyem El Mer'a fil Folklor li Kurdî yan jî jin di folklora Kurdî de. Nivîskarê wê Rewhat Alakom ji Kurdê Bakur e. Niha li Swêdê dimîne. Min pirtûk xwend bi Kurdî. Pirtûkek ew jî Wek belge bû, dokument bû, misteneda yanî mistened bû, wesîqe bû. Behsa jina Kurd di folklorê de ji dema berê heyanî dema niha. Bi rastî ew jî wilo ez hest bûm ku ew pirtûk giring e. Min têkilî bi yê nivîskar kir wê çaxê û min destûr jê xwest ku ez wergerînim. Ew pirtûka hanê a duyem li gor ya yekem min gelkî zû xilas kir. Derdora du meha de Ma pirtûk dayî kir. Ji ber min ji xwe re bernamek danîbû wê çaxê. Ez gelekî zû radiketim. Ez saet çarê sibeha radibûm. Ta heşt çar saeta sibeha mirov ji xew rabe, serê merov valayî, xircir tune yî, çîrok tune ne, deng tune yî, înternet tune yî, Facebook tune yî, tiştek tune yî. Û tu ne ji xew rabûyî wilo mejî valayî. Dikare yanî wilo çaxê berhema xwe xweş pê de bimeşe. Kêm di meha min dayî kir. Jin folklora Kurdî. Ew em sê çap jî hatin çapkirin. Tê niha çima sê çap. Çapek 2013 de li Başûrê Kurdistanê min ji wan re pêşkêş kir Wezareta Rewşenbîrî. Çap kir û xelatek jî xelata wê jî û çapa wê jî û 50 hejmar jî diyarî min kirin. Çapa duyem 2019 ji hêla Weşanxana Şlêr ve hat çapkirin. Çapa sêyem ji hêla Weşanxana Nefertîtî li Mesrê hat çapkirin. Ez guman dikim ilk a çapa a Mesrê li cem divêt a ev çapa a a sêyem ve ya. Ya ji xwe sê çap hatin çapkirin. Û Pirtûka li wê ez nema tê bîra min çawa ez wan rêz bikim, yani rêzkirina wan xweşik nayê bîra min. Lê ca dest dest pê kir. Me niha dora deh pirtûkê çapkirî hene. Ez guman dikim ji te re gotim ê çi û çi ne belkî bê tu karibe alîkariya min bike bîn bîra min. Me behsa niha behsa jina Kurd di folklora Kurdî de. Ji bo çi te dixwest wêneya jina Kurd di folklora Kurdî de belge bike? Ez niha ser tişkî bêjim belkî wilo balkêş be. Dema min dixwend bi kurdî tiştin tê de hebûn. Belkî em nikaribin di jiyana rojane de di axaftina rojane de em bi hevdû re belkî nîqaş bikin ya ez hember jinekê rûnêm ez pêr vê nîqaşa han bikim yan jî ez behsa vê mijara hanê bikim. Mijara erotîk di folklora kurdî de. Yan jî behsa jinê û laşê jinê di folklora kurdî de. Tedî gelek stranê me kurdî hene erotîk tê yanî rastî pir e. Gelek nayê behskirin. Li vê pirtûka han de beşek taybet behsa jinê û laşê jinê dike di folklora kurdî çawa dengbêjan wesfê jina kurd dayî. Tiştekî balkêş bû. Bilî wê jî behsa ew çîrokê ê ê sembolîk ê efsane ê ne yanî wek xeyal tê de hebûn. Bilî wê jî behsa çîrokên çawa jin dibi lawir çîrokê yan jî mêr dibi lawir yan jî ê sihirbaz tê de hene. Yanî çîrokên gelekî xweş tê de hene. Bi rastî ev giştik van sedema hişt ez dest bi Wergera wê bikim. Dimdim ew jî çapxana Keleha Dimdimê rast. Keleha Dimdimê. Remziyeta nav di çanda kurdî de ji bo çi ew nav te bijart? Keleha Dimdimê me bi rastî gelekî mer derbas dibû û behs dibû di folklor de û çîroka de û di nav gotinê rojane de. Lê çîroka wî xweş me jî me nas nedikir. Dema ku Weşanxana Mezopotamya yan jî Saziya Mezopotamya a wergerê. Ev pirtûk ji min re şandin got ji bo tu wergerîn, dikaribe wergerîn lê biner. Min xwend bi rastî hêja bi wergerê. Dîroka Kurdî behsa mêraniya Kurdan, behsa serhişkiya Kurdan, behsa lehengiya Kurdan di heman demê de behsa ew kesên ku her tim di dîroka Kurdî de ew kesên ku em bêjin îxanetê dikin yan jî xewnên Kurdî têk dibin ji xwe dîroka Kurdî di gelek navê wilo hene. Ew dîroka hanê, ew lehengî han giş ji bo kesekî arvançî bû. Arvançî bû, helwestek navbera wî û Lebzêrîn de, xanî Lebzêrîn çêbû û jê aciz bû. Ew xanîtî pêr kir û keleha Dimdimê giş xist destê dijmin dû herifand. Bi rastî hêja bû were wergerîn kurdî, erebî. Mijarekî hêjayî. Berî ku em biçin mijarek din ez pirsa Xatûn Xanî. Xatê Xanim. Xatê Xanim. Rast. Rast e. Min belkî şaş xwend. Xatê Xanim kî? Xatê Xanim ew jî Ez naxwazim dîsa bînim ziman bib cihê gengeşeyê. Dibêjin yekem ez jê bawer im. Lê hîn gengeşe hîn ser heye ku yekem romana kurdî ye ya ne yekem romana kurdî ye. Gelek dibêjin na Erebê Şemo yekem romana kurdî ye. Gelek dibêjin na Jana Gel a Ehmed Brahîm, Brahîm Ehmed dibêjin ew a yekem e ji Soranî we ye. Û gelek dibêjin Xatê Xan. Bes em li gor baweriya min Xatê Xan. Bir ya yekem Erebê Şemo bi Rûsî hatî nivîsandin. Dûr çûyî bûyî Frensî ji hêla Nûredîn Zaza dûr hatî zimanê Kurdî. Yani sê zimana hatî wergerandin heyanî bûyî Kurdî. Fen yani zimanê wê yên sereke ê orjînal ne Kurdî ye. Jana gel bi Soranî ye lê ne wek romanê wek muzekkerata hatî nivîsandin. Ji bo vê yekê ew jî yani çekê de gelo gelo ew ya yekem ne ya yekem roman ne roman e çîrok e roman e muzekkerat in. Lê Xatê Xanim romana Eliya Ebdurehman 56 guman dikim nivîsiye. Ew em hesab dikin a yekem. Xatê Xanim jinek Kurd e, leheng e. Zilamê wê, hevjînê wê mîrê eşîrê ye. Zemanê Osmaniya de, Tirka de dema dire rehmetê ew şîna wî digire. Yani çîroka wê bêtir lehengiya jina Kurd dixuya kirin. Çawa di wecê Tirkan de disekine, çawan xutak te'del Kurda tê. Ji xwe ha behsa tiştekî din jî dike. Yani behsa bêtir biratiya gelanî vê çaxê dike. Jina Kurd û Kurd bi xwe û eşîrê Kurdan û Ermen çawa bi hevdû re şer kirine û çawa ev xaka han parastine. Gelek tiştên sembolîk di romana han de hene bi rastî Xatê Xanim hêja bi ku mero wergerîn zimanê erebî û xwendevanê ereb bixwînin û nas bikin ev romana han çi ye. Destê te sax bin. Em bên mijarek din bi rastî wilo bala min kişand di derbarê berhemê ku tu pê beşdarî pêşbirigan bûyî te pir xelat wergirtine. Ew xelat ji bo nivîskarekî tên çi wateyê, çi manî? Xwe xelat tu ji kê bipirsin ha xelat bin yan jî diyarî bin bandora wan î nefsî helbet heye mero pêş dixe ew hanedana hanê di mero piştgiriya mero dike mero xwe dibîne wa me tiştek bi dest xistiye ca nexasim xelat di warê wêje de be di warê çîroka kurdî de di warekî cihê hez bike bi rastî tiştekî hestekî gelkî Xweş e mirov belkî nikare xweşî bîne ziman lê mirov pê bandor dibe û dibe sedem ku mirov kare bêtir û bêtir nivîsê bike û. Mamoste dema em behsa çîrokê dikin, çîroka kurdî, tu çîroka kurdî îro çawa teqyîm dikî? Li Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê. Li gor şopandina min û li gor pêşbirkê çêdibin, li gor festîvalê çêdibin, li gor Xwendina me jê re. Astek em nabê qels gelkî qels de ye lê heman demê ne astek baş e jî. Li gor ez di komîte amadekar mam sê sala a mehrecana çîroka kurdî gelek çîrok di me re hatin. Çi ji hundirê Rojava û dervê Rojava de taybet hundirê Rojava di. Nirxandina wan de dema ku ew pleye wan dihatin rastî ez lo matmayî dimam ev playa ku lo hindik stendiye. Min xwendin jî bi xwe. Yanî çîrok ne wek helbestê ye, ne wek romanê ye jî. Ji milkî romanê zehmetir ji ber dibe çima zehmetir? Ji ber çîrok teksîfek tê de heye. Yanî gelek bûyer di sêr û pela divê dawî bike. Roman ber te vekirî berfireh dikare 100, 150, 200, 300 rûpelî binivîsîne. Eger tu bixwazî berfireh ye. Bes çîrok heman çîroka romanê lê tu dikaribe li sê çar rûpela divê tu kar bin xelas ke. Ji bo hindek ez belkî hunereke zanist hunerê û zanistê jî lê hunereke ne her kes karibe xwe di vî warê han de bibîne. Belkî helbest her kes karibe xwe di helbestê de bibîne. Ji ber em kurd em giştik helbestvan in. Lê çîrok ez bêjim gelek jê re heya mirov karibe çîrok nivîs. Niha te behsa komîta amedekar kir. Tu bi xwe serokê komîtê bû. Komîta amedekar a Mehricana Kurdî. Ez endamê ew jî endam bû. Aya îsal na ez ne tê îsal ez beşdar. Sê sala ma eberî wê. Çîrokên wilo rastî goy hatin ber destê we tu wek nerînê te çi çîrok te dikarî bû bêje ev rastiyekê vedibêje. Rastî bêtir çîrokê ji bakur dihatin ber destê me. Çaxê ji xwe me kiribû ji her çar parçeyê Kurdistanê ji bakur û ji başûr rojhilat û rojava beşdarî hebû. Ta komîta nirxandinê ji her çar parçeyê Kurdistanê bû. Lê bêtir wê çaxê çîrokê dihatin wilo xurt û ast û bilind û ji hêla ziman û hevgirtinê û tevnê de û kesayetan de bêtir çîrokê ji bakur dihatin. Û yekê di dua ji wan xelat jî wê çaxê wergirt. Sê çîrokê te yî ku te xelat pê wergirtin. Behsa xelatê kir, xelat hat bîra te. Erê Xwedê. Û berfireh me behsa wan. Erê em sê xelat heta niha wergirtin di warê çîrokê de. Ji xwe ya dawî îsal bû. Me jiya dawî dest pê bikin. Îsal ser çîroka Taxa Filan, Festîvala Çîroka Kurdî ya dehemîn ku ji hêla Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriyê hat lidarxistin û dora sîh kêm sîh nivîskarî çîroknivîs tê beşdar bûn. Çîroka me a Taxa Filan çîroka yekê yani xelata yekê bi dest xist. Ji xwe Taxa Filan berî niha ji te xwe te behs kir te got Amûdê û çawa zarokiya te. Taxa Filan beşek ji zarokiya me bû li Amûdê. Ta em mezin jî bûn em ji wê taxa han nûro tirs bûn. Hertimê ew sawa wê taxê dilê me hebû. Ji ber dê û bav û civakê û derdorê nerin taxa gawira, taxa filan û şerjêkin. Em pê tirsan belkî ne wilo ji xwe ne wilo bû. Lê bes wek me pê bitirsîn wek gurê manco hate. Ner taxa filan ner nêzîk taxa filanê te şerjêkin te bixwin. Em pê tirsan wê çaxê. Ew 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 xeyala han ma di serê em de. Çîrok behsa kesekî dike, zarokekî dike ku ew zarokê han xwe ez im. Û zaroktiya wî û feqîriya wî û feqîriya malbatê û ew tirsên ji dibistanê û zimanê erebî û nixasim ku rêveberê dibistanê tê guhertin yekî fileh tê û tê çawa ji zarokek derbasî medreseyê bibe wê dibistana xwe bibe û dibêjin fileh zaroka dixwin û rêveberê wî fileh hat yekî ne. Ev wilo bêtir bûyerê wê vê derbarê de ne. Ez kêfxweş bûm çiya ku ev xelata yekê wergirt. Xuyanê bû gor komîta nirxandinê çîrok hêja bû. Ev îsal min wergirt ev xelata yekê. Xelata duyem ku min wergirtiye 2018 bû. Ew jî Festîvala Çîroka Kurdî de bû. Ez guman dikim ya pêncemîn bû. Ya pêncemîn bû. Ew jî dora 23 çîroknivîsa tê beşdar bûn. Çîroka min wê çaxê bi navê Mamoste jî dişibin hev. Ew jî çîrokek rastîn bû, waqiî bû. Behsa zarokekî rastî, zarokek Kurd li xwaringeha bi şev biskewîta digerîne. Tê ser maseyekê çar pênc kes ser rûniştîne, kêfê dikin û xwarinê dixwin û tembûrê didên û ew jî tê biskewîtê xwe difiroşe. Nav wan kesê han yek heyî bi mamosteyê wî. Ev zarokê han matmayî dimîne. Bala çi mamoste min çima guh li min nake mamoste min ji min hez dikir. Bala xwe didê ev kesê hanê bi zimankî din diştexil. Ne bi zimanê kurdî diştexil. Bi zimankî erebî diştexil. Fewlo ew ew lê dişkê wala ne mamostê min balo. Hîn wan xeyalê han de xwediyê xwaringehê tê wî ji xwaringehê derdixîn dabê ji derve ber deriyê xwaringehê Celo rûdinê behsa yanî tê bîra wî feqîriya wan tê bîra wî û kampê de ne û konka de ne û birayê wî din li cihekî din benîşta difiroşê û bendî birayê xwe dimîn ber wê xwaringehê dixewir direhe birayê tê wî. Yani çîrok derbarê vê mijara han de ye. Ew jî vê çîroka han xelata yekê girt. Xelata min ya sisyan li Mexmûrê ser çîroka a û sêv da tîma. Sêv da keçeke, sêv da tîma. Ev çîrok xelata duyem duyem wergirt. Ew şox ew mehrecana hanê Kurdistanî bû. Ji her çar parçeyê Kurdistanê tê beşdar bûn. Min ya duyem girt. Ev çîroka han derbarê ew jî du zarokê Kurd in. Bavê wan li Ewropayê diya wan dire Mistewsefê Mistewsefa Mêsorînê hat şewitandin. Hat agir pê kir berî 2018 bi guman dikim ew jî 17 16 17. Diring derziyê telqîhê wan xînc bû ewraqê wan çêkin wan biçin halê xwe herin Elmanya. Ew agirê han çêdibe. Berî derbasî Mistewsefê bibin sêvda ca xwe dibe ez tîm im. Cavê dirik jêr avê ji dikana beramberî Mistewsefê her avê bikire wê dihêle. Di wê çûna diya wê û vegera wê de agir Mistewsefê dikeve. Diya wê tê nagê ser yani dibe agir û diya wê jî bi xwe nav agir de lê sêv da tî dimîne û tî jî şehîd dikeve. Ew çîroka hem rastî gelek bi bandor bû. Ew jî çîrokek rastîn bû. Dema ku agirê vê nexweşxanê vê Mistewsefehanê qewimî, wek bûyer, wek rojnamevan min raporek ser van kesayeta gişa van şehîda çêkir. Navê wan, çîroka wan, temenê wan, çawa şehîd ketin. Ca çîroka herî bandor ev çîroka han muxtar malbatê ji min got, rastî ew jî giriyan û ez jî giriyam. Muxtar min çîroka xwe jî ez giriyam. Yani ji xwe zarokek Çûk û tî û şehîd bikeve û bi agir. Ew ê çîrokan xelata duyem û wergirt. Ev sê xelatên bûn bi rastî. Niha me behsa êş û azaran kir. Wek niviskar dema ku tu çîrokekê guhdar dikî, tu çawa dikari wan çîrokan binivisîne hestê te wê demê? Ev çîrok bi xwe çîroka a duyem a mamoste jî çi bin hev. Dema ku nivîsand ji xwe min bûyer dît çavê xwe ew bûyerek çêbû zarokê biçûk û ser tawla digere. Ez pê wê çaxê ez pê eşiyam û wê çaxê min jê kirîn jî gelek min pere ji wê çaxê min alîkarî pê dikir. Dema ez hatim malê min got ez ê saet bû du duwê bi şev bû ez bigeriyam û ez ê rakevim. Bawer bik xewa min nehat. Cara helbestan dê wela xutak haletê me ro em divên binivîsîn wek dara ber be wek evrê bi baran be giran bi divê bare. Ez jî divê hala han nikarîbû raketama yani niskir nav cê xwe jî sez rabûm. Ma ew çîroka han nivîsand. Wê şeva han saet siyê bi şev bû guman dikim. Min hemû nivîsand. Heta dawiya wê min xelas kir û min laptop girt. Sibeha rabûm ew çîroka xwe xwend bi rastî wek yekî din binivîsînê. Wek ne ez bim. Bûyer nûro ez jî bi rastî wilo ez tê dimam. Temaşevanên hêja ji ber ku îsal me buhar nedîtibû hewşekî wilo xweş şînkayî me xwest em xeleka xwe li vê derê dewam bikin. Belê mamoste me berî niha me behsa Yekîtiya Niviskarên Kurd li Sûriye kir. Ji xwe navê wê Yekîtiya Niviskarên Kurd ya Sûriyeyê. Te bi xwe jî serokê yekîtiyê demekê baş mayê. Em dixwazin yanî avakirina yekîtiyê armanca we jê çibû kar û barê ku yekîtiyê dikarîbû bike çibû te bi xwe dema gotibû serokê yekîtiyê te çi dikarîbû lê zêde bike? Ji xwe yekîtiya nivîskaran di sala 2013 de hat damezrandin li Qamişlo bi amadebûna 144 nivîskarî wê demê de. Kurtayî ji terbê jî nivîskar jî wek siyasetmedar a cara li hev nakin parçe dibin ev yekîtî bû du parçe piştî wê yekîtîn din xêrî wî çêbûn niha halê hazir pênc yekîtiya nivîskara hene lê yekîtiya nivîskarên Kurd di Sûriyê 2021 serokatiya wê wek posta serokatiyê girt me hewl da ku ez tiştekî nû Ez vê yekîtiya re pêşkêş bikim piştî kongrê me. Herî herî pêşî me. Rewşa nivîskar, min xwest ew kesê nivîskar ez xizmetekê di warê tenduristiya ciwan re bikim. Lewra me deman sihî, bi erebî jê re dibêjin deman sihî ji bo hemû nivîskaran. Ez çi textorê hebûn li Qamişlo, çi warî pispor bin, ez guman dikim dora 13 14 textor ê xwedan ber vê proje hanê ji bilî yê tehalîla û yê sûreta û eşea wan. Ev giş dermankirina endamê yekîtiyê nîvê heq hinek ji wan jî kêmî nîvê heq û textoran hebûn ku ez tiştekî em ji we naxwazin kengî hat mes ew nasnameya wan a yekîtiyê bi wan re be em hazir in ku em wan derman bikin em wan mualece bikin bê beramber. Kar û xebatê. Ev yek jî ji bilî wê Me ofîsa a yasayî, mekteba qanûnî ji yekitî re ava kir. Ew erkê wê çi ye? Ew ya dema ku nivîskarek te'delê tê, mafê wî çapkirinê, mafê wî di warê jiyanî di civakê de were xwarin kesek tune piştayî bigire, ev ofîsa hanê ew jî di riya sê parêzvan, sê parêzvanên ê endamê yekîtiyê ew jî Ew ji bê beramber bi revaniyê di ber vî nivîskarê han dikin heta ku mafê wî lê vegere. Ji bilî wê jî çûn û hatina nivîskaran di navbera bajarê Qamişlo û Hesekê de ew bê beramber bû. Çûn û hatina wan di navbera Qamişlo û Heleb û Şam de ew nîvê heq bû. Ew jî di riya şirka heval re. Ew xwe da ber vê yekan bi rastî. Ev hersî xizmetkariyê min ji me karîbû dest bixista ji bo nivîskaran. Belê rast e. Karê ku yekîtiyê digirt ser milê xwe giştî derbarê wêje de meselen çi dikarî bû? Derbarê wêje de bêtir ji xwe çapkirina pirtûka, imzekirina pirtûka, derxistina mehrecanê çîrokê, derxistina xelata yekîtiya salane ku her sal di nivîskarekî ku keda wî di warê ziman û wêjeya kurdî de hebe. Û her wiha gelek salvegerên nivîskaran me li dar dixistin. Belê mamoste. Mamoste îro yanî vê van van demên kurtî ku derbas bûyî we desteya hevbeş ya nivîskar û rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê we damezirandî. Armanca we ji damezirandina wê çi bû? Tu bi xwe jî serokê Erê niha ez serokê dewrî me. Her çend me heyba tê guhertin serokatiya wê. Ev liste di heftê adarê de heyva siya hat damezrandin. Ji xwe berî wê gelek hevdîtin navbera her pênc yekîtiya de li dar ket. Tên pênc yekîtiya nivîskaranê li Rojavayê Kurdistanê. Çar pênc li hevdîtin hatin lidarxistin. Me nîqaşa ku em karibin çawa tiştekî Ji bo nivîskara bikin, em nivîskara nêzîkê hev bikin, em nivîskara bigihînin helwestekê, nirînekê. Ji bo wilo ev me dîdara giştî li dar xist. Dîdara giştî ya nivîskar û rewşenbîrên Kurd Rojavayê Kurdistanê heftê adara vê sala hane li hola zana li dar hat li dar xistin. Gelek encam Jê derketin piştî vê dîdara hanê yan yek jê çawa ê nivîskar pêwist e ku helwestekê derbarê helwesta kurdî û nêzîkirina peyva kurdî û siyaseta kurdî û aliyên kurdî yê siyasî nêzîkî hevdû bike. Ev yek jê bû her wiha pêdiviya piştgiriya hêzên me yê leşkerî û her wiha derbaskirina jinê û ciwanan di hemû saziyan de û nûnertiya wan bi awakî dadperwer Lê ya herî giring ew bû ku em lêvegereke rewşenbîrî wek sîwaneke rewşenbîrî ava bikin ku her pênc yekîtî di bin de karê xwe bikin ew helwesta giştî be, helwesta a hemû yekîtiya be. Ji bo ev yekîtî ev desteya hevbeş hat darxistin û niha karê xwe radibe. Karê ser milê wê gelek Em bêjin helkeftên yan boneyên ê ê mezin wek salvegera Roja Zimanê Kurdî yan Roja Zimanê Dayikê, rojname Roja Rojnamegeriya Kurdî, koçkirina hunermend Mihemed Şêxo, koçkirina hunermend Tîrêj, Seîd Yûsif, Roja Agirê Sînema Amûdê. Meselen em bêjin wek mînak eger rewşek siyasî derket û ji rewşenbîra tê xwestin ku helwestekê bidin. Berê bi rastî ez bêjim. Her yekîtiyek li gor xwe dida. Li gor em bêjin nebêjin her yekîtiyek bêtir nêzîkî alîk siyasî. Ana ew helwesta hanê yek yek helwest e. Her pênc yekîtî bi dengekî bi rengekî wê helwesta hanê. Baş e. Ji xwe destayî serbixwe yî. Her pênc yekîtî ne helbet serxweyîn ha wexta her pênc yekîtî bicivin û her yekîtîk teweccuha wê yan jî bi alîkî bê hatibe mehsûbkirin wexta her pênc bibin yek helbet bû serbixwe ana. Nema girêdayî di kes. Heme nivîskaran di nava xwe de digire. Hemû nivîskar. Çi kesê nivîskarî ku bixwazin. Hemû nivîskarê ah. Hemû nivîskarê li Rojavayê Kurdistanê di van yekîtiya de kar dikin bin siya vê desteyê dik niha. Mercê wilo zehmet ji bo. Na tu mercê tune ne. Yani tu nivîskar di yekîtiya xwe de em bêjin otomatîkiyen tu di vê desteyê han de yî. Baş, gavekî baş e. Hêviya serkeftinê ji bo we. Îro Qadir Egîd, rola nivîskarê Kurd bi taybet li Rojavayê Kurdistanê di derbarê wêje de çawa dibînin? Çawa dikarin wêjeya Kurdî li pêş xînin? Nerînê te bi giştî li ser wêjeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Emrê wêjeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em bêjin a fiilî belkî 10-15 sal e. Rêberê ma kes nikarî bi eşkarê kiribaya. Tiştê çêl bû tiştek qedexe bû, dizî bû û nisiya odeyan de bû, qebwa de bû, li gunda bû. Ma xwe tê bîra we gişa festîvala helbestê û çawa li gundekî me min dar xist û hêzê ewlehiyê girtin ser me û gelek hevalê me birin. Ew meriv nikar bid ber hev. Yani wê qonaxa wê çawa qonaxa ana. Qonaxa ana helbet bi awakî serbest, bi awakî bêtirs, bi awakî zelal. Lê tevlo jî Belkî wê çaxê yê rewşenbîr bi erkê xwe radibû bêtir ji niha. Ji ber dibêjin her tiştê qedexe kiriyê bêtir merivû be. Wê çaxê ji ber wêjeya kurdî, zimanê kurdî qedexe kirî bû, te dît em ê xwe bi ser dikuşt. Vaya rastî ke îro ro em serbest em kar dikin û zanîngehê me çêbûn û dibistanê me çêbûn, peymangehê me çêbûn û rêveberîk çêbûyê lê qelsîk heye. Ji ber vê qonaxa hanê û anan bin ber hevdu, niha bi rastî qelsî gelek qelsî heye ji hêla nivîskara be. Nexasim ku şoreşek heye li dar ketiye, gelek berhem derneketine, gelek berhem bêtir derbarê yanî ew şoreşa hanê nexistine, nekirine naverok yan jî nexistine projeya xwe ya nivîsandinê de. Hêvî dikim ku mirov karibe tiştekî wilo bike. Belê rast e. Gelo tu projeyê te yan jî hêviyên ku te di dilê xwe de mezin kiribûn îro ku te nekirine berhem yan jî heta niha te nekiribû kar çi ne? Bilî tiştê destnivîs yan destnivîs xwe hin destnivîs yan jî bilî wan tu behsa wan dikî. Tişta ku ew karê ku di bala te de bû te dixwest tu îro bike di derbarê nivîsandinê de yanî berhemê ku te dixwest tu derxînî mijarên ku te dixwest tu bigire destê xwe. Mijarê ku merov bixwaze carna ez li hevpeyvînê gelek nivîskara gudarî dikim. Belê. Tu dinere di heman pirsê de bersiva her hemûyan wela romanek min heye ez ser kar dikim yan jî ferhengek min heye ser kar dikim û her ku ev nivîskar hevpeyvînekê li dar dixe yan jî pêr tê kirin heman bersivê dide û piştî heft sala dîsakê pêr tê kirin heman bersivê dide ê baş bira ev berhem çawa çêbû Te dest nexiste xilas nekir. Ji bo vê yekê ez naxwazim vê bersiva bidim rastî. Ez bêjim wela projeyek min heye û ez dixwazim kar bînim ya ez pêk bînim û piştî çend mehekî din ya çend salkî nefsa heman hevpeyvîn çêbû ez heman gotinê bêjim. Projeyek min heye lê ez ê bihêlim ji demê re. Mamoste piştî demekê dirêj ji kar û xebatê te di derbarê wêje de nivîsandin û berhemê ku te derxistine. Kîjan berhem, kîjan pirtûk li ber dilê te wilo şêrîn dikare hilbijêre? Wek pirtûk yanî? Erê. Bi rastî yanî hemû pirtûkê merov li ber dilê merov şêrîn in. Teyî berê dibêjin her pirtûkek wek zarokî merov ye. Lê tu bikinek yek heyî şêrîn ew pirtûka Agirê Sînema Amûdê. Çima Agirê Sînema Amûdê li ber dilê min şêrîn? Ji ber pêşî behsa Amûdê dike, behsa bûyerek gelkî xemgîn dike û berhema min yekem bû û ez pêr gelkî westiyam. Ji te got wek pêşî min anî ziman heşt sala heya hat çapkirin. Agirê Sînema Amûdê bi rastî ber dilê min pir şêrîn. Belê mamoste Qadir Egîd wek nameya xwe yî dawî taybet ew qêse sal di derbarê nivîsandinê de kar û xebatê ku kiriye, berhemên ku derxistine, çi nameyê dikare bide şagirtên wêjeya kurdî îro, nivîskarên ku nû tên, nivşên ku nû dinivîsîn? Ji xwe ez destxweşiyê li wan dikim şagirtên wêjeya kurdî ji ber ez jî hevalê wan bûm rojekê ji roja di zanîngeha Rojava de. Lê kesê berê xwe din nivîsandinê şîreta herî giring ji wan re ku leza lez leza xwe nekin. Ne bi lez bin. Yani tê bi nivîskar. Tê hîn ciwan e. Destpêka temenê te yî. Salekê dua siya dereng ket nexeme. Tu çi qesî zû binivîsîn, tu zû berhema xwe derxe ew berhema hanê kêm derdikeve, kulek e, seqet e, şikevat e ew berhema te. Lê çi qesî tu ser bisekine, tu bidî nivîskarek û dua siya lê bigerin wê çêtir be. Ya dua pisporî. Pisporî her tiştî baş e. Em kurd xwe em pisporiyê tiştekî nizanin. Em kesê wêjevan nivîskar in, mesela em helbestvan in, em çîroknivîs in, em romannivîs in, em rexnegir in, em siyasetmedar in. Em ber xwe bela dikin. Erê rast. Em wîş ez yek ji wan. Lê nama min ji wan re pisporî, di warekî tenê dinivîsîn, çi qesê tu di warekî tenê dinivîsî tu bi qey serkeftî bi tê de. Rast dibêjim. Belê mamoste xweziya demê xelekê ji wilo bêtir ba rastî civatekî xweş gerim bûn lê. Erê xwe em spas dikin ku te ew derfet da me beşdarî xeleka me bibe. Gelek spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.